Rewşenbîrên Silêmaniyê di pevçûna Lalezar de rola sê meymûnan dileyîzin. Di 22 Tebaxê de li bajarê Silêmaniyê pevçûnek metirsîdar û wêrankar pêk hat. Hêzên komando yên ser bi Bafil Talabanî êrişê Lahor Talabanî hevserokê berê yê YNKê û birayê wî kirin. Seyrangeha Serçinar, navenda Luksê, şahiyê û geştiyarê li Silêmaniyê bi dengê tang û topan hejiya. Silêmanî bajarê ronakbîrî, rewşenbîrî, entelektuelîzm, helbest û muzîkê niha birîndar e. Derdorên siyasî û medyaya dilsozê Bafil Talabanî hewl didin ku tevahiya rabirdûya Lahor Cengî û birayê wî bi hûrgilî vekolin da ku êrişa Bafil rewa bikin. Ew hewl didin ku bi îtlayên suîqasê û êrişên bi dronan Bafil paqij derixînin û êrişên wî meşrû destnîşan bikin. Siyasetmedarên Rojava û medyaya PKK'ê ku berê dostên Lahor Cengî bûn, mîna çeqelan milên xwe dihejînin û bi bêehlaqane hewl didin ji vê pevçûnê sûd werbigirin. Endamên PKK'ê ku bi gotina faşîzma Erdogan cîhan dihejandin, dema ku cenazeyên ciwanên Silêmaniyê hîn jî li erdê bûn, bi lez û bez Salih Muslim dişînin serdana Bafil Talabanî. Hewl didin ku faşîzma Bafil Talabanî di pevçûna Lalezarê de pîroz bikin. Ji ber ku ragihandina Lahor Cengî hatiye bêdengkirin, yên Lahor Cengî diparêzin pir kêm in. Gelo kî heq bû û kî bi ser keft? Hin pevçûn hene ku tê de çi layen heq nînin. Ji ber ku sedemên rast ji bo pevçûnan tune ne. Tenê egoyên kesane û berjewendiyên aliyan pev diçin. Ne Lahor Cengî Talabanî û ne jî Bafil Celal Talabanî di vê pevçûnê de heq nebûn. Ji ber ku ev her du şirîk bûn. Di navbera salên 2012 û 2021 de mil bi milê hev dimeşiyan. Bafil Talabanî li ser şaşên televîzyonê digot Lahor xwe ji bo min kir mertalê zîndî û xwe avêt ber guleyan û silavek leşkerî ji Lahor re rê kir. بە کاک لاهور ئەڵێی ئامۆزا، بە کەی تر ئەڵێی ئامۆزا لە ناو خێزانەکەیا؟ وەڵا هەر بە لاهور ئەڵێم ئامۆزا. بۆچی؟ تایبەتمەندی ئەوە چییە؟ زانی من لاهورم زۆر خۆشەوێ. چەندێک خۆشتەوێ؟ من تەسەوڕی ناکەیت. من قوباد برای منە، بەڵام من زیاتر لەگەڵ لاهوریشم کردووە. باشە. کە هاتینەوە بۆ کوردستان من پێویستی ناکرد، یعنی لاهور لە بەریتانیا زۆر سەرکەوتوو بوو، مەطعەمی هەبوو، ئەمەی هەبوو، ئەوەی هەبوو، لەبەر من هاتەوە بۆ کوردستان. چەند ساڵێک بەیەکەوە ئیشمان کرد، جا باسەکرێت دژە تیرۆرم دامەزراندەوە، تۆزێ غەدرێکی بچووکە بەیەکەوە ئەوەمان کرد. بێجگە لە ئەوەش خۆی خستووەتە پێش فیشەک بۆ من، لە دووز خورماتوو خۆی خستە پێش فیشەک بۆ من، تەقەمان لێ بوو، من شتێک کەوتە ناو چاوم. بە واتایی ئامادەیە لە پێناوی تۆیا سنگی بداتە بەر گولە. منیش بۆ ئەو ئامادەم. خوا لە یەکتان نەکا. چی لێرەوە پێڵێی؟ خۆی زانێ ئەوە یەعنی چی. Her çiqas dema ev dost û şirîk bûn jî bi hevdu re ne dirust bûn. Çi mifa negihand miletê Kurd. Xurtbûna Herêma Kurdistanê wekî xeternak ji xwe re dîtin û bi her kesê ku dixwest rêveberiya Kurdî ya li Hewlêrê lawaz bike re hevkarî dikirin. Bi hevkariya wan her du pismama li dijî Hewlêrê bi Hecî Şe'bî û PKK'ê re eniyek hevpar ava kirin. Vê hevpeymaniyê wekî nûnerê rejîma Şîe ya Iraqê û milîsên wê li ser xeta Germiyan û Silêmaniyê Kerkûk û Mexmûr, Mûsil û Şengalê tev geriyan. Vê bereya Şîe di referandûma serxwebûna Kurdistanê de xencerekî jehrî li Kurdan xist. Bi hev re Kerkûk dilê 50 milyon Kurdan firotin Îranê û hêzên Hecî Şe'bî. Bafil Celal Talabanî û Lahor Cengî Talabanî dema ku dost bûn hewl dan ku Kurd beşek ji Hecî Şe'bî ku ew dost bûn li dijî Hewlêrê mîna mafya tev digeriyan. Niha bi şêwazên mafyawarî şerê hev dikin. Kurdan ne ji dostaniya wan mifa dît û ne jî ji dijminatiya wan sûd wergirtin. Bafil Talabanî ji destpêka van pevçûnan ve xwedî avantajeke girîng bû. Ji ber ku keçên Îbrahîm Ehmed yanî Hêro Şehnaz û Îranê piştgiriya wî dikir, wî Lahor xiste quncikê re. Bi çavsorî kesayetên mîna Akam Umer, Murad Kahnîkurdeyî û Niyaz Dergeleyî û Hevkar Caf kuştin. Bafil Talabanî niha dixwaze xwe bike yekane serok li Silêmaniyê. Bafil wekî yekane serok dixwaze serhişkiyê li hember rêveberiya Kurdan a Hewlêrê bike, heke nekarî vê yekê bike ew dixwaze ji Hewlêrê veqete. Bi kesayetiya xwe ya narsîst û megalomanî Bafil Talabanî ji niha û pê ve hîn xeternaktir e. Ew ê her kesekî neçar bike ku mirîdiya wî bikin. Ji bo vê armancê. Ew dixwaze reqîbên xwe ji holê rake, yê reqaberiya wî nekin, tenê wî rexne jî bikin dê bike armanc. Her çend ew rexne nekin jî ew ê kesên ku dirûşmeya Bijî Serok Bafil neqîrin dê bike armanc. Yanî pêvajoya darbeya Lalezar ya 21 Tebaxê hin neqetiyaye, ew ê berdewam bike. Dîmenê li Silêmanê derbeyê 15 Tîrmehê yê bi guman li Tirkiyeyê tîne bîra mirov. Li Tirkiyeyê layengirên AKP'ê bi hênceta derbe leşker girtin, ew rût kirin û li wan xistin, heta serê hinek eskeran jî jê kirin. Piştî çend roja Erdogan û payedarên leşkerî bi veşartî li hev kirin û ew pevçûn kirin malê hinekên din. Zarokên xelkê di navbera her du layan de hatin kuştin. Ji wê şevê û vir ve li Tirkiyeyê her tişt berovajî bû. Hewayekî tirs li ser gel hat sepandin û Her kesê serê xwe li hember desthilata AKP'ê tewand. Heman tişt wê li Silêmaniyê jî biqewime. Ger her du klîkên desthilatdar li ser senaryoyeke hevpar negihîjin rêkeftinekê, pevçûn wê berdewam bike. Lê yê ku bi rastî winda dike dê xelkê Silêmaniyê be. Rewşenbîrên Silêmaniyê nihe rolê sê meymûnan dilîzîn û dibêjin, Min nedît, min nebihîst û ez nizanim. Ew wekî xişîman tevdigirin ku wan pevçûnên bi tangan di nav bajarê Silêmaniyê nedîtine. Wekî DAIŞ û dewleta Tirk, komandoyên Bafil jî destê ciwanên Kurd pişt ve girêdabûn û ew bi tazî li erdê dirêj kiribûn û ew teşhîr dikirin. Gelo ma rewşenbîrên Silêmaniyê ev dîmenên li kêleka xwe jî nedîtin? Heke ew pevçûn ne li Silêmaniyê, li Behdînan ba, da rewşenbîrên Silêmaniyê demildest konferansên çapemenî li dar xin û û PDK'ê tawanbar bikin. Heta hinek ji wan rewşenbîran zendên xwe hildane ku PDK'ê tawanbar bikin. Ew rewşenbîrên li kafe û qehwexana rûniştî û û her roj xelkê Behdînan û Hewlêrê weke eşîr bêrêzî lê dikin û dilsozên PDK'ê wekî kole pênase dikin, hemberî vî şerê mafyawarî yê li Silêmaniyê rola sê meymûnan dilîzin. Sûcdarên herî mezin yên ku li dijî faşîzm û kujeriya veşartî ya ku YNK'ê di van deh salên dawî de hêdî hêdî pêş dikeve, ker û lal in. Ew jî ew kes in yên ku xwe wekî rewşenbîr û demokratên Silêmaniyê dibînin û çavê xwe li vê mafya siyasî digirin. Rewşenbîr û ronakbîrên Silêmaniyê bi vê xefleta xwe şirîkên vê mafya siyasî ne. Yên îro xwe ker û lal dikin bila baş bizanin ku sibehî dora wan e.